دم باش تماشاوانین هیجا هن بخیراتم برنامه رêzedersên Kurmancî. Di vê xelekê de em ê behsa hokerên kurmancî bikin. Gelo hoker çi ne? Di nav hevokê de çawa tên bikaranîn. Em ê îro behsa van bikin. Hoker, ango ZARF, ango adverb, ango hevalkar, cureyek peyvan, an jî poleke peyvan ku em bi alîkariya hokeran tê derdixin ka karek, çawa, kîngê, lêkerê ber bi kîjan aliyî û çiqas hatiye kirin. Ji ber ku rewş û çawaniya kar ango lêkerê destnîşan dike, jê re dibêjin hevalkar jî. Hokerên kurmancî di hevokan da dikarin hevalnavan, lêkeran û hokerên din rave bikin. Hoker ji aliyî sazkirinê ve dibin sê beşan da tê dabeşkirin. Yek, Hokerên Xwerû. Ev cûra hoker xwerû ne û tu qertafa nagirin ser xwe. Mînakên me ji bo hokerên xwerû ev in. Ew zû çûn. Wî hêdî dixwand. Tu giran dimeşî. Ez lez dikim. Du Hokerên Pêkhatî. Hokerên Pêkhatî ji paşkir û pêşkiran çêdibin. Paşkir û pêşkir dema tên serpeyveke serbixwe hokerên Pêkhatî çêdibin. Bi pêşkiran sazkirina hokeran wiha çêdibin. Ser meselê, peyva sal. Dema em pêşkira îyê dînin pêşiyê dibe îsal. Yani sala ku em tê de ne destnîşan dike. Heman rêzik ji bo peyvên wekî roj, şev jî derbastar e. Îroj, îşev jî bi heman mantiqê çêdibin. û ev hokereke pêkhatiye ku bi rêya pêşkiran çêdibe. Niha jî em behsê bikin, bi paşkiran sazkirina hokeran çawa çêdibin. Bi rêya hin paşkirên kurmancî ji peyvên kurmancî hoker jî tên sazkirin. Em mînakên xwe bidin. Ser meselê, qertafa aneyê paşkireke kurmanciyê ye. Dema em vê paşkirê li peyvên kurmancî zêde dikin, wateyeke cudatir de peyvê. Wata peyvê pehit dike, awayê wê derdibire. Mesela peyva Kurd. Dema ku em paşkira aneyê tînin ser, dibe kurdane. Dost dibe dostane. Mirov dibe mirovane. Zarok dibe zarokane. Sisê, hokerên hevedûdanî. Hokerên hevedûdanî jî ji du sê hêmanan watedar pêk tên. Di hokerên pêkhatî da tena serê xwe wateyeke paşkir pêşkiran tune ye. Lêbelê di hokerên hevedûdanî da her hêman bi tena serê xwe wateyeke wê heye. Ji ber vê yekê jî ji hev cuda tên nivîsîn. Hema kêm zêde, roj bi roj, sala îsal, her gav, berêvarê, piştî nîvro, mehabê, bi tenê, pir hindik, her û her, tim û tim, hê zêdetir jî hene. Niha jî em behsa cureyên hokeran bikin. Hokerên kurmancî wekî hokerên çawaniyê, hokerên şanîdanê, hokerên cih û bergehê, hokerên demê, hokerên pirsyariyê û hokerên çendaniyê tên destnîşan kirin. Niha jî em yek bi yek behsa cureyên hokeran bikin. Yek, Hokerên çawaniyê. Em bi rêya hokerên çawaniyê tê derdixin ka karek, çawa hatiye kirin. Yani ev cura hoker awayê pêkanîna karî nîşan dide. Hokerên çawaniyê çawaniya lêkerê didin nîşan. Bila bê bîra we, dema me behsa hevalnavên çawaniyê kiribû, me gotibû ku ew çawaniya navdêran nîşan didin. Lê herçî hokerên çawaniyê ye, ew çawaniya lêkeran nîşan didin. Ka bi nûmuneyekê em vê yekê nîşan bidin. Ez çaya bê şekir vedixwim. Di vir de bê şekir hevalnav e û çaya ravedike. Ez çay bê şekir vedixwim. Di vir de jî bê şekir hoker e û ve xwarinê ravedike. Wekî di van mînakên me de jî dixuyen. Dema peyvek hevalnav be bi hev ve tê nivîsîn, lê dema peyv wekî hoker bê bikaranîn ew ji hev cuda tê nivîsîn. Ka em çend mînakên din jî bidin da ku hokerên çawaniyê çêtir bên femkirin. Ser meselê. Birayê min malê rind paqij dike. Xwişka min baş kamyonê diajo. Hebûn bi kurmanciyeke xweş dipeyve. Em bi lez û bez çûne gund.
Tu çima hêdî dimeşî? Rasterast bi çe dikanê. Hinek hokerên çawaniyê jî ev in. Hêsan, baş, qestûka, bêhemdî, bi dizî, dizîkeve, bi şaşî, bi zorê, yekcar, çepeçep, çepkî, deverû, giran, lez, pinhanî, başbaşkî, pehêd, pêkve, qeşmerkî, rind, serserkî, teqez, tewr, erhede, kûr û ji xwe. Belê temaşevanên hêja, me divê dersa xwe da nîvê behsa hokerên kurmancî kirin. Di derseke bê de jî em ê berdewamiya vê dersa xwe bînin. Em ê behsa hokerên din ên kurmancî bikin. Heta derseke din û xelekeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Emanetê qenciyê.